bir ülke gibi. Şiirlerin bağrına dökülürsün. Gülüşlerin dişlerinde yayılır. Saçların nasi rüzgarlarla dalga dalga. Düşlerin türkülere akar. Akar yedi renkten. Bazen Cudi dağı olursun. Cizre'nin yüzüne hüzünle bakarsın. Ararat oluyorsun, bağrına işliyorsun ağrını. Ve Diyarbakır'da yaralı sevdam oluyorsun. Ailemini zeriyamin. Yüzün kestane rengi. Donuk bir bakışın var sanki. Şu an göz bebeklerime karşı. Hüzün döküntüleri, kızgınlıklar, kararından vazgeçmelerin, erken dağılmaların ve gidişlerin, yol yolcu sürgün gibi, gizlerin ah, gizlerin de lori, lorikamen. Yaşım ömrümün yarısı, sen isen ömrümün en sonunda. Derin inatların var senin, durgun bakışların, sonra acıların ve yitirilmişliğin sancısı yüreğimin derinliğinde. Oy ezbemirem, heval oy, gizlerin lole, lole sevdan. Ez xemjanım, bi jehr û kulim, derdê dilê min gelekin. Ez xemjanım, revenim ez, bêkesim, bêkesim. Ji bo we vê helwesta sînor piştî çend salî dî tênim ser zimanê. Belê wisa ye. Beriya her tiştî min dixwaz ji te re ristika cudî binivîsînim nûrî ezmanê tarî. Û ev serpêhatiya me wisa derbas bû. Wekî mirov baskê xwe veke û bifire. Hemû têlên resayê sînoran biqetîne. Ji kes kenekê şîn berdê ser hunera rûya. Mîna her du destî hatîn xandin. Kî dizane ji ku dê hatim? Kî dizane min çend sînorê bi mayîn li daviya xwe hişt? Wekî têla tembûra ozanekî de, di bilûra şivanekî de, gilî dayikek di şeva te hebe welat. Belê wisa ye. Xeber de Hemza roja zer. Gelekî zelal bû êvîna min û te. Di ser me de çerx dibe. Bêbextî, çirîtîn davêjî li her alî. Beko ewan. Belê wisa ye. Ev welatê nasnameya te dê qeyd de. Di dema nîşa nêzîkbûna rengê te yî şîn û zer de li pêşiya min mayîn bûn. Gotin ev e sînor, ev e şevareş û caw bi ser laşê min jimartin. Belê wisa ye. Gotina min a dawî ez dibêjim ez xemjan im, reben im ez, bêkes im, bêwar im. Li Cizîrê hatim cîhanê, di bedena Cûdî de şîn bûm. Bûm hezar gund, hezar cara şewitîm. Ax evîna min ax, ji te hez dikim, hez dikim. Tu birîna milê min ê çep î. Her tim navê te ser ziman, xwezî û sepala min li pala te. Destê min li ser singa te, min bikariya. Û bidîtiya zarokek ji kolanê te hemêz bikira. Na, na, xewn û xeyalê min binax bûn. Ez êdî nikarim, ez êdî nikarim rabim li ser çokê xwe ketim. Ez xemjan im, bi kul û derd im, bêkes im. Ez çîroka te me, bêriya te me. Xwezî min karîba te hemêz bikim, lewma bêhna kurdî ji te tê, bêhna zaroktiya min ji te tê.